Hedîsa ku em ê bêjin gereke ew hedîs sehîh bê. Alimê cerh û te'dîlê qeyd kiribin, gotibin ev hedîs sehîh e yan jî ev hedîs hesen e. Bi te'bîra esrê me hedîsa sehîh ceyîd cidden. Peki, Tirkî jê re dibe peki, Arabî dibe ceyîd cidden. Gava hedîs Hesen jî bê ceyid yanî î. Yanî gereka hedîsa ku em pê mijûl bibin, nesîhet pê bikin îlleh gereka ji qeynaxekî mu'temed em bistênin sehîh bê yan jî hesen bê. Hedîsê daîf dahî gereka em neyne ser zimanê xwe. Zemanekî hedîsê daîf gava tevî seneda wa dihatine gotin, alimê wî zemanê berê ji senedê hedîsa fêhm dikirin, ji rîcalê senedê fêhm dikirin. Ema esrê me em ji hedîsê zehf dûr bûne. Em hedîsa zeîf û ya mewdû em ji hevdû nas nakin. Ji bo qadî hedîsê sehîh û hesen esil besî me ne. Têr û sertêra me dikin. Ji bo wî qasî gerek e em eqîdeke selîm, ilmekî xerîz, ilmekî tam em bistênin, ayriyeten em ji xelqê re bêjin. Wextê ku em bibine alim ne baş, hingî melayê me jî yê çek û dûzenekî bidine xwe. Ew jî êdî nikarin di xutbê xwe de, di weazê xwe de, di sohbetê xwe de nikarin hedîsê mewdû ji xelqê re bêjin, nikarin hedîsê ku seneda wa tune bê ji xelqê re bêjin. Mislimanê hingî bêjin ev seyda ev hedîs di ku de derbas dibe? Rawiyê wî kî ye? Dereca hedîsê çi ye? Hingî ew jî yê çek û dûzenekî bide xwe. Ji bo vî qasî barê me gerçekten barekî giran e. Di dîwanekî me çêkiriye 1300 beyt e. Me navê daniye El-Lu'lu wel-Mercan. Dîwana Seyyid Abdurrahman. Înşeallah quweta Xwedê zemanêk hindik de em ê wê li teb'ê bidin. Hinek şîretê me birayê me yê mela di wê dîwanê de me zikir kiriye em ê ji we re jî bêjin. Evin şîretê min ji bo te mela Me xwest ku mela herne burcê ula. Me hîvî ji Xweda ku mela bin şiyar, ji bo xelqê mu'min bibin dost û yar. Ji dunya ji axiret xeber wan hebê, ji dawa heq ji duatan dûrbûn ji war nebê. Bi kutbê bêtehqîq nebin mubtela, ji bo tev xelqê me nebin pîs bela. Demekî gava Kitabê mirov ne kitabê bi tehqîq bin, mirovê zerarê bidê milletê. Hedîsan bixwênin, sehîh nas bikin, bi mewdû hedîsa millet gêj mekin. Hedîsa ku mela bêjin gereke sehîh bê. Hedîsê mewdû, hedîsê zeîf, qissetê xerîb gerek em va misilmana heqê me tune em misilmana gêj bikin. Hedîsa mewdû kî hikayet bikê, wed'a wê ji xelq re beyan ku nekê, cihê xwe di agir muheyya dikê, gunahê ji gunahan hermestir dikê. Însanekî bîlerek veya tam nizane ku hedîs sehîh e. Şubha wî heye ku hedîs ne sehîh e, dîse ji xelqê re wê hedîsê bêjê. Wed'a wê jî nebêjê. Nebê ev hedîsa ku min got îtîmadê lê nekime ev hedîs mewdû e, îftîra li pêxember e wisa nebêjê. Bêjê pêxember gotiye û halbikî hedîs mewdû e. Ew însan li gorî. Îfada hedîsa Pêxember, Felyetebewwe meq'edehu minen nar, Cihê xwe di agir de muheyya dike. Li ba qismek alim ew kafir dibe, ji ber ku bi kizban wek şari' dibe. Hinek alim wekî Îmamê Muhammed bin Muhammed Îmamê Cuweynî dibê ew însanê ku bîlerek îftîra li pêxember bike, hedîsa mewdû bê jî gotiye kafir dibe. Îmamê Zehebî jî wî destek kiriye gotiye gava di behsa helal û heramî de bê kafir dibe. Gelek ji alimê Malikîya jî wî destek kirine. Çendî cumhurê ulema dibê kafir nabe ancak ekberê kebaira gunah dike lekin li ba hinek alimê îslamê kafir dibe. Çima delîla ve jî dibê gava hedîsekî bêjê û pêxember negot bê dibê şare ille wê hedîsa xwe yan tiştekî helal yê heram bike yan jî yan jî tiştekî helal yê heram bike. Ew jî wezîfa pêxember û Xweda ye. Ji bo wî qasî gotiye kafir dibe. Xeyr ji wê hedîsa mewdû îftîra li pêxember e. Ê Xweda dibê wa ma yentiqu anil hewa in huwa illa wahyun yuha. Pêxember gava ji dîn mijûl bibe Li gorî kêfa xwe mijûl nabe, bi wehyê mijûl dibe. Ê wehyî jî hemî aîdê Xwedê ye. Ji bo wî qasî îftîra li Muhammed, îftîra li Rebbê Muhammed e jî. Gerek e em zehf hey ji mijûldanê xwe hebin, em çek û dûzenekî bidine xwe.